Rajê kerajê kelpî jinê wê de mesela êdî. Gaz atlê bibir. Êdî rajê. Kam pişta xwe qut kir û gaz Êdî avê dawa avê avê dawa. Eywa. Avê dawa avê. Var rajê rajê. Navê xwe me Esmerê me. Em hatin we bidin nasîn me li vir komînek a ciwan ava kirî. Ji bo van ciwanê me vir keçikê me her kes me perwerdeyê ji war vekin. Em fêrî xwendinê bikin, xwêrî ku ev veya ku serok dayê me gelek tişt hene ji bo va zaroka kerewda û her tiştî em ji war vekin. Em dixwazin jî ku milet û her kesî alî me bikin. Em spasiya wan dikin jî ê ku alîkariya me vî tiştî kir û bi me re sekinîn bi dua bi her tiştî we. Em bi hêvîdar in ku di her cihî de ev komîn werê avakirin ji bo ne eno em tenê fêrî bin ew jî fêrî bin û lazim e eno di her derî de werê eno avakirin bi destpêka ciwan bi alîkariya ciwana û milet. Ji ber ku Rêber Apo gotiye em bi komîne dest pê kin ber ku komîn ew ewlehiya nû vê jiyanê nû ev nû jiyan bi ewel şî nû bi komîna çêbû ew mesle me didê her nasîn. Dem baş were ez wek ciwana ciwanê taxa Cûdî me ji xwe me berî niha me behsa komîna xwe kiribû komîna ciwana gel û ciwan bi hevdu re alîkar bûn weke niha we dî ji xwe. Em jorayê nake girê din. Em ê pûşê xwe jî bênin, sana xwe jî bikin. Ber dawî ve çi yanî. Telebek em cem miletê me heye. Wek serok gotî em ji komîna dest pê bikin. Her bajarek, her taxek, gel û ciwan bi hevdu re alîkar bin, di sê xwe di sê hevdu de komîna ava bikin. Komîn esas e yanî. Heke komînê me ava kirin bi hevdu ve baş milet û ciwan bi hevdu re kar kirin wê bi ser bikevin înşallah.